أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Selam ve rahmet Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Îro em bi bernamekî piştê rojiyê, bernamekî nû dîsa bi şêx ranin. Şêxê min tu bi xêr hatî, ser sera, ser çava re hatî. Ev bername asosiye te yî. Îja îro me got em agadarî bidin însana ku şêxê me dîsa li vê dera li benda wen û em xizmeta wen danin. Tu bi xêr hatî, ser çava re hatî. Belê tu bêje ez baş bêjim. Spas, Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Silav bo te, silav heme bo heme dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Wekî ku te destnîşan kir, ji xwe ev berî meha Remezana pîroz me her roja şemiyê me xelekek destnîşan kiribû ku em pirs û bersivan bibidin. Lê subhanallah hinek kar û hinek meşgûliyên ku ketine pîşiya me de piştî meha Remezana pîroz me dereng dest pê kir, va îro roja me yekem e û agahiya me diduwa ku ji vir û pê de bername erêya min bû, vêce ji vir û pê de bûya te ez mêvanê te. Ser çavê min, ser serê min re hatî, şêxê min, tu dîsa ser çava re hatî. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Çima me şêx aciz kir? Em wî awavê ewil hevekê agadarî bidin we, înşallah û teala ka hûn ê me fêm bikin armanca me çi ye. Niha di Ihya Tebê de Xwedê ji wan razî be, yanî melayê yek ji yekî bi qîmettir, bi rûmettir, îlm, ilmê heqîqetê û rastiya Îslamê ravayê me dike. Lê lazim tê mejûkî zelal, mejûkî pak, mejûkî vekirî hebe ku sewalê însan tê, wan sewalana bi awakî rast, bi awakî durist û bi awakî goreyê emrê Îslamê bê bersivandin. Îja ji bo wî me vî barê hanî kir şêx, Xwedê jê razî be, wî jî ew qebûl kir. Yanî ji daxwaza me sadece ev ya ye ku bersiv û sewalê we, yanî ku hûn sewalê bikin bersivekî pak û zelal û durist ku bi ilmê heq em dikarin ji we re bibêjin. Ji bo wî înşallah û teala ji îro şûnda her roj rojê duşemê ez ê şêx rehesiz bikim têkim nîvanê xwe. Hûn dikarin sewalê xwe bi erebî binivîsînin, bi tirkî binivîsînin, bi kurdî binivîsînin, bi fransizî binivîsînin, bi holandakî binivîsînin, em ê qasê destê me were, em ê ji şêx sewal bikin ku wê bersiva me bide, îşallah û teala ku tiştê mejiyê we nav hevdû xistî an jî tiştê we ji heq û rastiyê dûr xistî, îşallah û teala ev ya bi awakî piçûk bijî wê ji bibe wesîle heqîqeta rast ravayê we bide. Belê şêxê min. Spas Xwedê ji te razî be Mela Yûsif. Bê goman ev xelek roja yanî şemiyê bû berî meha Remezana pîroz. Lê te dît piştî meha Remezana pîroz bo bernameyê seydayên ku dîb me re îş dikin, xizmet dikin, xebatê dikin di Ihya TV de cedwelê me hate guhertin bû her roja duşembê. Û ji xwe mesela roja çarşembê wekî xwe ye mesela dersên eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî ew wê berdewam bike di nefsa saeta xwe de di nefsa rojê de her roja çarşembê. Ev jî yanî wekî got te anî ziman berî niha jî em her tim jî tênîne ziman Seydayê Mela Yûsif rojê ku em dersa didin em girêdayî ne bi pirtûkekê ve. Fe ew pirtûk zehmet e ku em karibin em bersiva dost û hevala bidin. Nexasim ku dost û hevalê me îltîzam nakin yanî bi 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 wê madda ku em tedrîs dikin. Yanî meselen ez dersekî eqîdê didim, tê mêzekê pirsekî siyasî hatiye, tê mêzekê pirsekî fiqhî hatiye, pirsekî civakî hatiye. Yanî wextê ku em rabin bersiva wan pirsa bidin, Em ji mijara xwe derdikevin, em terka pirtûka ku em tedrîs dikin derdikevin. Ji ber wê yekê me hewl da ku em rojên tedrîsê em bersiva dost û hevalan nedin, em girêdayî bin bi pirtûkê ve û ev roja hane ev saeta ku wek îro weşana me yekem e piştî meha Remezana pîroz go yanî navê wê ne pirs û bersiv e go pirsên bi giştî bêje bi çi rengî werin ew pirsê hane li gorî îmkanê xwe li gorî quduratê xwe em ê hinekî xizmeta gelê xwe bikin xizmeta dost û hevalê xwe dikin xizmeta wan temaşevanên Ihya TV bikin go em karibin hinekî ji wa erkê gor ser pişta me û seydayên dî em eda bikin înşeallah. Belê Seydayê Mela Yûsif. Seydayê Mela Yûsif dengê te girtiye. Belê, belê ser çavê min Seydayê min Xwedê ji te razî be, Xwedê xêra te qebûl ke înşallah û teala. Niha sewal em çawa sewal em sewala yekemîn aha bikin Ez ez sewal dêla meriya gişta da ez sewalê ji te bikim inşallah û teala. Seyda ez yanî sewalê derheqê heya tevê da bikim. Yanî armancekî we destpêkekî dest pê kir ava nêzek bû nêzikê 6-7 meh we li pişt xwe hişt. Gelo ku wexta aha em vê bigerin paş xwe heya îro yanî xizmeta xwe da ku em çiqas serkeftî nin an jî em çiqas serfiraz in an jî em bibêjin em çiqas xizmetkarê ehlê xwe nin tu viya dikarî ji me re bi kurtayî xêra îmana xwe şîrove bikî. Belkî zehmet bê mirov behsa xizmeta xwe bike Mela Yûsif lê ji fedla Xwedê Teala li ser me û ev seydayên ku bi me re alîkar in yanî seydayine me yî gelekî hêja û qedirgiran in yanî seydayê Mela Şafiî ye, seydayê Mela Henefî ye, seydayê Mela Ebdusselam e, seydayê Mela Mustefa ye, seydayê Mela Ebdullah e, ez û te jî wek xizmetkar bi wan re ne. Yanî em hewl didin ji xwe armancê me yekem ew bû ku em wê ola xwe em bi zimanekî kurmancî em destnîşanî gelê xwe bikin. Ji ber ku gelek cara astengîk çêbûwe gelê me yanî netîca ku zimanê erebî nizanê û dibê ku gelek cara hez nakê jî ku bi ziman nedî hatibine tercemekirin bixwazê fe me hewl daye me xizmet em dikin ku em wan tiştên ku girîng e ku em bi zimanê xwe yê dayikê em pêşkêşî gelê xwe bikin û evna jî meselekî gelekî girîng e. Yanî ji bo xatirê ku em karibin azad bin ji mêjiyê kesên başqa seydayê me xizmet dikin ew kitêbên ku di hicrê me yê kurmancî de, di hicrê me yê kurdî de di seraserî Kurdistanê û bi taybet Rojava û Bakurê Kurdistanê ev pirtûkên medresa ne, ev pirtûkê hicra ne, ev hicrê hane, yanî wek ku gelek cara jî me aniye ziman, me ji wan çar dîwara derxistiye me aniye li ser vê onlayna hane ku her kes karê lê guhdar bike, di eynî weqt de sistema me yî feqetî jî heye ew kesên ku bi me re girêdayî ne, bi me re multezim in ku di mesela îcazê û deblemê distênin. Lê ev eynê van dersa jî seydayên me di wextê ku dersa didin di zindî de her kes karê li wan guhdar bike û elhemdulillah ez em dikim yanî di vê xizmeta xwe de heta miqdarekî em serkeftî ne û ji Xwedê Teala jî dixwazin di destpêkê de tewfîqê, duwem îxlasa niyeta me ji bo wî ne û hêvîdar in ku Xwedê Teala berdewamîkê jî bidê vêna, dibê ku em emir destê Xwedê Teala de ne, dibê ku siba em ne li vê dinya ha bin hin kesî dî pişt me re karibin vê xizmeta ha berdewam bikin, ji ber ku gelê me di vê mesela ha de rastî gelekî feqîr e, di meselên olî de, di meselên şerîetê de, di meselên fiqhî de, di meselên behwerî de yanî yan divê mirov feqe bê heta ku. Herê hicrê wan dersa bixwîne ji di wan pirtûka de û yan jî divê mirovekî ku gelekî yanî di mêjiyê xwe de di zimanê xwe de jî bi serketî bê heta ku karibê herê wan pirtûkên esas ê di zimanê erebî de bixwîne û evna jî di nav civaka me de kêm e yanî gelekî zehmet e ji bo vê yekê ev xizmeta ku di Îhya TV de tê kirin yanî hesaniyekê ku em didine gelê xwe ku em wan tişte bi zimanê dayikê em ji wan re werdigerênin û em pêşkêşî wa dikin. Înşeallah Xwedê Teala nêtekî sadiq û muxlis bidê me înşeallah û sihet û afiyetê bidê van seydayê me ku bi me re yanî alîkar in û xizmetê dikin înşeallah. Ji Xwedê Teala jî dixwazim berdewamiya vî karê hene. Xwedê ji te razî be înşallah û teala şêxê min xwedî îmana te kamil ke. Şêx ez sewalek aha bikim niha mixabil hûn çawa baş dizanin li Ewropa bi hezara însan dijî Ereb û Kurd û Tirk û herkes. Îja qanûnê Ewropa ne wekî qanûnê cem me nin. Di mesela mesela vê dera da hebekî azadî dayê jinê, hebekî alîkarî dayê jinê. Tu dinêri bi seda însan jina mêrê xwe berdane yanî mêra wan bernedaye wan mêrê xwe berdane. Hema jê aciz dibû û diçi mahkemê û mahkemeyê zaten qirar dide û tê berdan. Ev hukmê hanê bi çawa em meriv dikare şîrove bike? Yanî viya yanî İslam viya ra dibêje çi? Em dikarin çawa yanî ya pêşî li vana bigirin an jî rêkî çawa baş meriv bikar bi ravayê van însana bide gelo vê dera da tu dikarî ji me re çi bibêjî xêra îmana xwe? Pirsa te ji kûjen alî ve ye Mela Yûsif? Yanî di beş dikevine vê pirsa te de. Yanî gelo yanî malbat çawa pirsgirêkê xwe çareser bikin? Ev beşek e. Beşê duwem gelo ev meselên ku digihîne mehkemê û telaqên ku çêdibin, berdanên ku çêdibin, gelo kutêbê me yê fiqhê, ulemayê me, fuqehaê me vê mesela ha qebûl dikin yan na? Pirsa te bi kûjen rexî ve diçê? Belê, Xwedê ji te razî be. Pirsa min Rexa yek ewil yanî meselê aha çê dibê fikih jê re dibê çê tu bers ewil bersiva viya bidê ya dudiya jî ku yanî pêşniyariyê we ji bo ku ev pirsgerekana çê nebin di nava malbatê de hizûr çawa çê dibe wî bibêje. Belê. Bêgoman ez bêrme bîra dost û hevala Mela Yûsef yanî ev babeta hane ev pirsa goti dikê mesela telaqên got mehakimê welatên Ewropa de tê kirin. Ez bême bîra dost û hevala ku berî meha Remezana pîroz ez em dikim nêzî deh deqa 15 deqa ez pê vê meselê baş axivî me yanî li ser qenala me Îhya TV û qenala me taybet jî yanî me hazir e her kes dikarê lê guhdar bike lê bi kurtayî ez dikarim careke dî vê mesela hana dubare bikim. Seydayê Mela Yûsif her kes divê bizanibê. Mesela mirov ku zewac dike, ev zewaca hana divê li gorî sistemekê bê, divê li gorî qanûnekê bê. Fe eger însanek çû ku ez ê li gel qanûna Elmanî zewac bikim, bere herê pirsyara xwe ji evuqatekî Elman bike. Û eger mirovek herê bêjê ez ê zewaca xwe li gorî qanûn û yasaya Belcîkî bikim, bere herê pirsa xwe li gorî evuqatekî ku ji yasa û qanûnê Belcîkî fêm bike. Lê demê ku te got ez ê zewaca xwe bikim li gorî bingeh û esas û qanûnê fiqha îslamî, şerîeta Muhammed eleyhî selatû weselam, divê tu bizanibî wextê ku tu vê karî bikî, Berdewamiya wêna û dawiya wêna jî gerek li gorî şerîeta Pêxember bê eleyhî selatû weselam. Demê ku mirov zewac dike li gorî şerîetê esasen heqê mafê berdanê di destê zilam de ye. Lê jin di eynê weqt de şerîet û dînê me îslamî û Pêxember eleyhî selatû weselam heq û maf daye jinê ku karibê wî heqê telaq û berdanê bixê destê xwe de. Fe wextê ku pîrek, jin, di esasê xwe de heq û mafê berdanê bixê destê xwe de meselek derbas dibe û demê ku wî şertê xwe nekê wê bazara xwe nekê berdan dikeve destê zilam de. Piştî ku zewac dikin Seydayê Mela Yûsif û têne van welata, piştî çend sala têne van welata, diçine mehkemê Ewropî, çi Belcîkî bê, çi Elmanî bê, çi mehkemê Ewropî ku hene, daxwaza berdanê dikin. Ha ev berdana ku di mehkema Ewropî de çêdibê, sê rengê xwe hene. Rengê ewil demê ku ew kesê xwedanê mafê berdanê herê de'wa berdanê bike. Rengê diduwa demê ku herdu bi hev re jin û mêr bi hev re qerara xwe bidin û herine cem wê mehkema Ewropî. Rengê sisiya demê ku ew kesê ku heqê mafê berdanê di destî wî de nîne ew herê mehkemê. Fe evna sê rengê wê mesela hene. Ya yekem, demê ku xudanê mafê berdanê herê mehkemê, ev berdana ku li mehkema Ewropî dikevê berdanekî şer'î ye, berdanekî fiqhî ye, berdanekî hatiye qebûlkirin, her yek ji me qebûl dike. Çima em qebûl dikin? Ji ber ku ew kesê ku xudanê mafê berdanê di destî wî de ye, ha ew diçê daxwaza wê meselê dike. Yanî wextê ku jin Bi demê ku zewac kiribê, bêjê mafê berdanê di destê min de ye û ew herê daxwaza berdanê bike û berdan bikeve li mehkema Ewropî, ev berdana hane berdanekî fiqhî ye, şer'î ye, tê qebûlkirin. Yan jî eger berdan di destê zilam de bê û zilam herê de'wa berdanê bike, ev berdana hane berdanekî şer'î ye. Ev rengê yekem. Rengê duwem, demê ku ew kesê ku mafê berdanê di destî wî de bê li gel hevalê xwe çi jin çi mêr her du bi hev re herine mehkema Ewropî û daxwaza berdan û telaqê bikin, ha di vir de jî ew berdana ku li mehkema Ewropî çêdibê berdanekî şer'î ye. Pirsgirêk li ku dirê ye? Pirsgirêk li wê de ye Seydayê Mela Yûsif, demê ku ew kesê ku mafê berdanê di destî wî de nîne, ha ew herê daxwaza berdanê bike û mehkema Ewropî berdanê dirust bike, ha ew berdana hane berdanekî ne şer'î ye. Û di vir de di civaka me yê kurdî de bi giştî jin mafê berdanê ne di destê wê de ye. Ji ber ku demê zewac kiriye ew maf nexistiye destê xwe de, di destê zilam de hiştiye. Fe wextê ku di destê zilam de hiştiye, di vir de wextê ku jin bêyî zilamê xwe û wekî zorekê li zilamê xwe dike, diçe mehkema Ewropî daxwaza berdanê dike, mehkema Ewropî îcbara zilam dike li ser berdanê, ev berdana hane îtîbar dibe berdanekî ne şer'î. Ev beşê yekem bû ji pirsa te Seydayê Mela Yûsif mesela ew hukmê berdana ku dikevê. Em çi bikin? Rastî mesela ku em çi bikin evna pirsgirêkekî gelekî mezin e. Civaka me yî penaberiya kurdî eva ku î çend salê wê li welatên Ewropa ne mixabin heta vê deqa hana tiştek ji xwe re ava nekirine ku karibin lê vegerin wan pirsgirêkê xwe, wan meşakilê xwe tê de çareser bikin. Hêvîdar im ku kesên ku yanî rêbertiya vê civakê dikin, rêbertiya vê komela ha dikin, karibin çareseriye bibînin ku yanî jin û mêr demê ku pirsgirêkekî wilo bikeve nav di wa de karibin lê vegerin, ev meselê hane çi komelne civakî bin, çi mizgeft bin, çi seydakî bi qedirgiran bê dest bê destnîşankirin, wextê ku ev meselê hana çê bibin, karibin li wan vegerin van pirsgirêkê xwe çareser bikin. Belê Mela Yûsif. Şêxê min Xwedê ji te razî û Xwedê îmana te kamil ke. Îslam sevgî dibê Şêx şêxê min gelo çima civak ol ji civakê re nave bersiv. Tê negihiştin pirsa te? Wala ew heval aha gotî şêxê min çima ol ji civakê re nabe bersiv û lê lêgerînê nadin gerandin. Ezan dikim pirsa wî li gorî mêjiyê wî ye. Ew îtîbar dike yanî ku ol nikare bersiva civakê bide yan rêbertiya civakê bike. Ol bersiva civakê dide. Lê mixabin eger tu olê nas nekî ew pirsgirêk ya te ye ne pirsgirêka olê ye. Yan jî eger ol bi rengekî şaş ji te re hatibê tercemekirin, ji te re hatibê pêşkêşkirin ew pirsgirêka te û wî kesê ku nûnertiya olê dike. Bawer dikim, bawer dikim ez dibim belkî me xwe yanê dibê ol ji civakê re nav yanê bersiv ji bo wî însan li rê din digerin. Yani ew wer dibê zaten te bersiva wî wer da. Zaten ji xwe em nefsa bersivê din na ol ji civakê re bersiv didê û her tiştî ji civakê re destnîşan dike lê mixabin pirsgirêk ya li cem te ye ku tu ji olê baş fêm nakê yan pirsgirêk cem wî kesî ye yekî weke min ku xwe dike nûnerê olê û nikare ji te re bi rengekî ciwan pêşkêşî te bike yanî pirsgirêk ya li cem min e ya li cem te ye pirsgirêk ne li cem olê ye. Xwedî mala te kamil ke. Şêx dibê Burhan Tekin dibê şêxê min dibê ew di wata însana dikin qebrê telkîn dixûnin û ser navê diya wî dixûnin. Hikmetê wî çi ye? Dibê şêx di Quranê de di hedîsê de tiştek aha heye. Behweriya min bi telqînê nayê, telqîn jî ne di Qur'ana pîroz de jî heye, telqîn ne di hedîsên pêxember de jî eleyhîsselatu wesselam heye, telqîn di hin pirtûkê me yî mezhebê şafiî de derbas dibe, tu dikarê ji wan pirsyar bikê çima ku navê dayikê behs dikin. Xwedê Xwedê îmana te kamil ke Xwedê ji te razî be. Xwişka Alînda ye yan jî Alînda zilam e ez dikim. Dibê pîreka min ev sê sala li Xeyîdiyê çûye mala bavê xwe terka min kiriye gelo berdan dikevê yan nakevê? Na birayê min bi xeyda pîrekê bi salekê bê bi du sala bê bi dehê sala bê berdan nakevê. Ev mefhûmê ku ketiye nav civakê de in wextê ku ew têkiliya zewcî ew elaqeta nabeyna jin û mêr wextê ku çê nebê zan dikin hinek kes ji wan re bi we weke mefhûmek dibê şeş heyva. Eger şeş heyva ew têkilî û elaqeta jin û mêratî eger çê nebû dibê berdan ket. Na pismam ev na gotinekî şaş e, gotinekî xelet e. Berdan nakevê ille gotina berdanê bi devê te yan bi nivîskî yan bi qerara mehkemê. Xwedê mala te kamil kir şêxê. Şêxê me evê hikmetekî Facebookê çêkirine Facebook ana yoruma na yanî însanê ku şîrove dike Facebook nahêle em wan şîroveyê wan bixwînin ev ya gelo agadarîkî te ji viya heye çi ye eva eva dijê sewala me ye lê ev ya dixwazim hîn bibim bawer ke. Tênegihiştin pirsa te ev meseleyê teknîkî Na em Facebookê de weşana zindî dikin. Facebook ana musade nade me însan şîrovê xwe di rêya Facebookê de ji me bike. Halla halla wala ez wêna nizanim Mela Yusuf. Erê wala şêxê min werkirine. Belê birayê ezîz hevalê birûmet sewalê hevala hene na ev van sewalê we dikin qisûrê mêze nekin yanî van sewalana di her vîdeoyê de şêxanî hatiye ziman ji bo wî em naxwazin wextê we bîle seve ha bigirin yanî sewalê bê ew ji bo yekîtiya miletê Kurd dua ke şêxê min. Înşallah înşallah di wê em her tim wê diayê dikin ew omîda me ye û armancê me ye û her kes me wê xizmetê û wê xebatê dike û her yekî ji me di wê roj xewna wê rojê de ye roja ku ew yekîtiya miletê Kurd çêbê û înşallah Xwedê Teala çavê me ronî bike bi wê yekîtiyê înşallah. Brûsk Malik هل يجوز استغفار مقابل أفكار نفسية تحصل معي وخوفا من أشياء؟ یانی موتڵەق ئستغفار چێ دبێ ئەو ئەفکارێ نەفسی هەبن یان نەبن موتڵەقێ ئستغفارێ مەتڵوبە ذکرەکی قەنجە پێخەمبەر عەلەیه سڵات وەسەلام ئەمرێ مەکریە ئایەتێن قورئانا پیرۆز ژ مەرە دایە خویاکرن گو ئستغفار ئەمانەکە ژ ئەهلێ عەردێرە چاوا گو ئیمامێ عەلی یانی ریوایەتا وی هەیە دگۆ دگۆ di emanê me yanî di tiştin hebûn me diparastin ji ezabê Xwedê Teala yek jê çû û yek jê maye ewê go çû go pêxember bû eleyhi selatu weselam hebûna pêxemberê me eleyhi selatu weselam nav însana de parastinek bû ji ezabê Xwedê Teala ê lê ev na bar kir wefat kir pêxemberê me eleyhi selatu weselam parastina di duwa mesela îstixfarê ye delîlê Îmamê Elî jî ew bû ayeta Qur'ana pîroz وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فأفنا يعني آيات قرآن بيروز أمر ما باستغفار دكي أو أفكار النفسية يعني نجو نهاكن يعني هر يك جماع يعني أو أفكار تينا ميجي وينا خجوان مثلا نترسنا نكبة وي وسواسة دا أو أفكار وين لب أو إيمانا تي قوين أو بهوريا تي راس wê karibe texellubê li ser wan efkara bike û îstixfar bi wan efkara û bê wan efkara jî berdewam bin ser wê ser wan îstixfara. Înşallah Xwedê Teala ji me hemika qebûl bike bi izna Xwedê. Amîn. Şêxê min me evî mijara hanê me per cara ji te pirsî bû. Wê rojê li ser viya me bi zimanê Fransizî me bernamekî ji bi Seydayê Mele Şafî re jî çêkir. Evî li ser mesela dayîn û standina. Banqa ku ayet û hedîsê yanî ispata wî milet piranî ser viya li hinek tişt yanî sewalê wan piranî li ser wî gelo tu dikarî ji me re bi xêra îmana xwe bi kurtî hevekî behsa viya bike heya em sewalê dinê parî berê bi hev dûbîne dîsa. Na wela Mela Yûsif ez nikarim ji te re bi kurtî behs bikim ez karim ji wan re dost û hevala re bêjim ev mijar yanî Me gelek cara behs kiriye ez in dikim gelek gelek yanî belkî xelekek nebû ji xelekên pirs û bersiv ille got me yanî bersiva vê sualê dide di eynê weqt de yanî rojekê ji roja ez in dikim ji wan rojên ku yanî pirs û bersiv bi rengekî dirêj ez ser vê meselê axivî me li ser qenalê ye li youtubê jî û youtuba me prîvat jî ev yanî me destnîşan kiriye daniye bi navê bank bi navê rîbayê ez em dikim bi qerda ji banka meselekî wilo ye bi navê wê ne hûn dikarin lê vegerin ez em dikim wê hesantir bê ku em careke dî ku em li van mesela vegerin. Ê Xwedî mala te kamil ke inşallah teala. Em wî dîsa biweşînin ez dibêjim em wan wana dîsa biweşînin dubare biweşînin. Belê. Dibê Şêxil Kerîm. Brahîm Hemo dibê demê ku em diçine li mêja înê hinek kes li mêja di rik'et li mêj dikin lîn el ezan wel îqame beyn el ezan wel îqame ma hukm sihhet hateyn el rik'eteyn yanî ti hedîs bi yanî ew dibêjê hin kes hene yanî di li mêja înê de wextê got çine li mêja înê demê azan û îqametê dibê di rik'et li mêj dikin. Fe êmiz heqîqeten min nedîtiye yanî tiştekî wilo min nebihîstiye ji ber ku normal azan didê îmam li ser minberê ye û wextê ku îmam dadikeve yekser qamet dibe kes di rik'et li mêj nake. Fe ev teşkûdê aniye rastî ez nizanim ser min re derbas nebûye yanî fe ez nikarim bersiva te bidim ser vî rengê hana yanî nabeyna îazan û îqametê mirov di rik'a da dikin ez wê pê nehsame rastî yanî. Normal li mêja înê wextê ku em diçine mizgefta îmam li ser minberê ye demê ku azan tê kirin. Xutba xwe dixwênê piştî ku xilas dike yekser qamet dibe û dirabin li mêja xwe dikin. Fe min nebihîstiye ille ku yek derbas dibe ew tehiyetul mescid dike. Kevok, xwişka kevok yan birayê kevok, ez dikim kevok wê xwişk ê, xalîben wê xwişk ê yanî. Dibê çi gunhê jina Kurd e eger heta niha yanî xeşîm ma û na heqê xwe û mafê xwe nas nekir û heqê wê ketine destê zilam de û dîn wê diherimêne ji berdana wê ne. وما بيعطي معنى لرزوفها والاستغلال لظروفها لظروفها اها ناخشكا كفوك يعني جنهي جو جنا كرد حتانها جاهل ما غشيم ما ام دكارن وي جنهي هانا بخنا سكر مالباطن كرده û em karin bixine sukra yanî şêx û melayên Kurd e jî yanî ne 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 dûr in ji wî gunihî em rast e lê ema dîn wê diherimênê dîn wê ne neherimênê yanî bi delîl em tiştekî nû ji xelkê re nabêjin ev melumatê ku em nû ji xelk yanî xelk ji me hez dike heme berî hezarê sala hatiye nivîsandin Demek pirsgirêk cem kê bû? Pirsgirêk cem wan şêx û melayê me bû ku civaka xwe yanî ronahî ne berdanê de yan jî dê û bav dihatine girêdan bi hin adat û teqalîda ve bi wî rengî dimeşandin. Lê di dînê Xwedê de ew heq û ew mafê jinê heye. Xwedê Teala, Qur'ana Pîroz, Pêxember eleyhî selatû weselam hukmê şerîetê Maf daye jinê ji deqa ewil ve ku heqê berdanê bixê destê xwe de ji destê zilam derxê. Lê wextê ku te nexiste destê xwe de, dimêne di destê zilam de. Fe ew maf mafê te bû. Lê wextê ku te mafê xwe winda kir, tu nikarê lomê li şerîetê bikê, tu nikarê lom li dîn bikê. Lomê li min bike. Belkî min xizmeta te nekir. Belkî min kêmasî kir ku min Ez nebûme alîkar ku yanî ez wek nimûne bêjim ez bavê te şiyar bikim ji wê cahilbûnê ji bo roja ku tu hatî ku tu zewac bikî bavê te karibe ya ku. Gor salihê te ye ya go xizmeta te ye û wê bi kar bênê. Ew kêmasî dibê go ya min bê û ya bavê te bê lê ti carî ne ya dîn e. Bî delîl go her tim çareserkirin di dîn de heye lê ew heq û ew maf wek go ew pirsa go berî niha dostekî hevalekî pirsiyar kir inu ol bersiva civakê nadê. Ne ol bersiva civakê didê lê mixabin pirsgirêk di wan kesa de ye ew ê ku xwe dikine nûnerê ol, ew kesê ku xwe dike nûnerê Xwedê, ew kesê ku xwe dike nûnerê Pêxember eleyhî selatû weselam dibê ku ew jî girêdayî bê bi mêjiyê civakekê ve, divê ku bercewendîne wî hebin, dibê ku xeşîm û cahil bê yanî ne lazim e her însanekî mala bê Gerek Îmamê Newewî bê yanî ne her we fewqe kullî zî ilmin elîm yanî dibê ku em kurê civatekê bin, gundekî bin, seydakî me hebû, melakî me hebû, ew ê xwendevan bû di zemanekî de lê xwendina wî û zanebûna wî jî zanebûnekî mehdûd bû, li gorî wî bû. Fe ew li gorî wê mehdûdiya wî na, li gorî wê kêmasiya ku tê de bû, civata xwe yanî zanebûn didayê de. Fe zanebûneke bêguman wê bi kêmasî bê. Lê dînê Îslamê demê ku em divegerin Qur'ana pîroz, demê ku em divegerine hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, demê ku em divegerine teamula Pêxember eleyhî selatû weselam, em wîqa heq û mafê jinê dibînin. Bi eksê ewa ku li civatê çêbûye yanî. Fe ez hêvîdar im ku ew tişt yanî baş bê xuyakirin yanî kêmasî li cem me oldara ye, li cem şêx û mela ye, demê ku em civaka xwe baş yanî jê re şirove nakin û dibê ku beşê di duwa guneh bikeve sukra berpirsê we de wek bav û dê, demê ku li me guhdar nakin dibê ne em ê li ser ya bav û kala bimeşin. Em her du şirîkê wî gunhî ne di wî kêmasiya ku dikeviyê de. Abdulnasir Saritaş bi tirkî dibê, dibê şêx dibê, Xwedê Teala dibê, însan dibê rûya erdê dibê ji her însanê re arekî yanî cîkî dayê, warekî dayê, malekî dayê. Lê em îro dinêrin di dinyayê de bi seda bi hezara însan bê mal in bê war in. Gelo ê rê ê rûya erdê ana perwerde dike kî ye ku Xwedê ya însan ava destê kî dayê dibê? Ti negihiştin pirsa yîne dikare bi dubare bikê ji min re. Dibê Xwedê Teala însan ku wexta li rû erdê çêkir her kes malekî warekî daye. Lê îro em dinêrin di cîhanê de bi milyona însana bê war in bê mal in. Gelo evanê însanê ku bê war û bê mal hiştê yanî vî perwerda rû erdê ev ya destê kî daye destê Xwedê de ya destê însana daye? Perwerde Yani taksimat an jî bibêjin wer. Perwerde mala Yusuf yani te dît ez ê li gorî ev yani pirsê te pirsa ku te kir perwerde destê însana de ye. Xwedê Teala menhecek yani em bêjin bingehê esasî got Qur'ana pîroz de ye ji me re şiyandiye wekî dî ji me tê xwestin ku em tetbîqa wî menhecî bikin. Eger em tetbîq bikin em xudan xêr in, em tetbîq nekin û galîben em tetbîq nakin em xudan yanî guneh in yanî. Fe Xwedê Teala me terbiyet nake bi zorê. Xwedê Teala ji me re menhec daye xuyakirin. Xwedê Teala ji me re rê daye xuyakirin. Ve hedeynahu En-Necdeyn ayeta Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala her du rê şanî me kirine. Lê em xudanê qerarê ne, em xudanê biryarê ne, em kujan rê em dibin. Fe perwerda ku îro li dinyayê ye, perwerda însana ye, perwerda civakê ye, perwerda van kesên ku yanî li dinyayê jiyan dikin. Xwedê Teala feqet menhecek daye diyarkirin, hediyek daye xuyakirin, Elif Lam Mîm, Zalikel kitabu la reybe fîh, Huden lil muttaqîn. Huden yanî rêbertî ye, huden yanî destûr e, huden yanî qanûn e, huden yanî nimûne ye. Ji te tê xwestin ku tu biya wê bikê, ne ku zor li te tê kirin. Ebdulhelîm Umer Şêx ew kesê ku diçê ji bedêla şexsekî ve hecê Gelo ev na meqbûl e yan na? Kekê Ebdulhelîm, Belê meqbûl e lê şertê wê na ew e ku ew kesê ku yanî du şertê wê hene yanî şertê yekem ew kesê ku ji bedila wî ve herê hecê ya divê wefat kiribê yan jî divê di nexweşîkî de be nexweşîkî mumkin nîne ku ev însanê hene karibê seferê bikê. Ev şertê yekem. Şertê duwem ji wî kesê ku herê bedîl bikê divê wîna bi xwe jî heca xwe yî ferd ser xwe eda kiribê. Yanî ne mumkin e mirovek herê ji bedêla mirovekî ve ku wefat kiribê herê hecê bikê û wîna bi xwe jî yanî heca xwe nekiriye. Ew pirs ji min çû Mela Yusuf eger tu careke Na dî. na dîsa tînim şêxê min bes e. Dîsa anî hat şêxê min. Sewal şêx min. Wad Asad. Dibê kî ji wan kesa nêzîkî Xwedê ye, ew kesê ku li mêja dikê kamil feraidê Îslamê, lê alîkariya xelkê nake, qenciyê bi kesî re nake, te'dêl xelkê dike, yan jî yekî ku li mêja nake lê ji alîkî ve baş e. Her du jî ne nêzîkî Xwedê ne û xwe nexe wê wiswasê de. Ê ku nêzîkî Xwedê ye, ê ku ew her du sifatên baş tê de ne, ku feraidê xwe eda dike û ku te'dêl xelkê nake û xizmeta xelkê dike. Ha ev in ê ku nêzîkî Xwedê ye. Eyyuhuma, suala te bi vî rengî ye, Eyyuhuma eqrebu ilallah, kî nêzîkî Xwedê ye, musulmanekî ku li mêja dike û te'dê dike yan yekî ku li mêja nake û te'dê nake. Her du jî ne nêzîkî Xwedê ne, ê ku nêzîkî Xwedê ye ew ê ku li mêj û feraidê xwe dike û te'dê li xelkê nake. Xwedê ji te razî be wele rast. Her du jî ji Xwedê dûr in. Şêrîn Rammo eger yek Qur'ana pîroz bixwênê gelo dibê ku biaxivê eger ne di limêjê de bê bêguman tu dikarê biaxivê lê yanî em ferqê bixine nabeyna di tişta de yanî nabeyna çê dibê û nabeyna gelo layiq e, yanî ji bo xatirê ku em her du tişt bêne xuyakirin, demê ku tu Qur'ana pîroz dixwênê tu dikarê biaxivê, yanî nimûne ez dixwênim Elif Lam Mîm Zalikel Kitabu La Reybe Fîh Huden Lil Muttaqîn ka qedehek av bide min, yanî normal e, yanî tebîî ye, ti pirsgirêk nîne, lê gelo ev na layiq e, ji ber ku wextê ku tu Qur'anê dixwênê yanî tu bi Xwedayê xwe re Tu diaxivê, tu di huzûra Xwedê Teala de yî. Wextê ku mirov di wî hestî de bê, di wî şuûrî de bê, ne layiq e. Lê ema mewdû'ê çêdibe û çênabe, bêguman çêdibe û ti pirsgirêka wê ne nîne. Elî Mehmûd, Şêx gelo ezab-il qebr heye yan nîne? Bi xêr û silamet got tu çûyî û em çûn tê bibînî heqîqeta wê ka heye yan nîne bi izna Xwedê yanî di eynê weqt de hedîthên ku di nav destê me de ne, ayetên ku di nav destê me de ne, em însan ne ehlê sunnet û cemaetê ne, behweriya me bi Qur'ana pîroz û hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam tên. Li gorî hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam û ayetên Qur'ana pîroz mutleqa ezaba qebr heye û neîmê qebr heye. Ah be û hewariya te bi hedîthê Pêxember nayê em nikarim bersiva te bidim yanî ez û te em ji hevdû dûr ketin. Lê eger tu ji wan kesa bê ku behweriya te bi Qur'ana pîroz tê û hedîtha Pêxember eleyhî selatû weselam tê mutleqa ezaba qebr heye û neîma qebr heye û got mirî jî tê bi heqîqeta wê tekîd bike û înşeallah nesîbê te neîma qebre ne ezabê qebre Xwedê Teala wê bike nesîbê me hemike înşeallah. Şêx dibê xêra xwe dibê dua ji bo yekîtiya Kurd dibê dua bike û bangekî ji bo Serok Berzanî bike wer dibê û ev hevalê hanê jî dibê seydayê min dibê berdana jinê bi çi awayê dikeve destê jinê. Belê mesela yekîtiya Kurd yanî yani mutlaqa em dua dikin Seydayê Mela Yusuf yanî bere bes nuqtek gerek me mirov bizanibê yanî dua Kamera Şêx Sikinî xêr înşallah. Subhanallah. Şêxê min dengê min tê te? Belê birayê ezîz hevalê birûmet bawer dikim pirsgirêkek çêbû û di ewa şêx de înşallah û teala û înternetê de pirsgirêkek heye problemekê heye niha daxwazekî me hebû me çawa got me got înşallah Yani daxwaza me me xwest em viya bînin ziman ku îro şûnda her roja duşemê înşallah û teala Doktor Şêx Murşid El Xeznewî bersiva sewalê we bide. Bi îzna Xwedê ku bi vî awayê ku eger ku em bizanibin bi wê awayê xwe amade bikin ku bersivê sewalê hûn dikin jî yanî sewalê ku bira kêrê we jî were kêrê civatê jî were kêrê ehlê we jî were yê her kesî were. Yanî ew tiştekî ê pê muhim e. Em wî ji we dixwazin. Belê birayê ezîz hevalê bi rûmet em benda şêx in înşallah û teala werin niha ê me ez aha hebekî binêrim we çi gotî selam û rehma Xwedê li ser we bê. Ez sewalê we tov kim. Belê hevalê nasê. Birayê Feyaz Keser bawer ke me li ser viya ê pê bername çêkirinin. Yanî bi Seydayê Mela Şafî re bi Doktor Şêx Murşid Elxeznewî. Mela Yûsif daxwaza lêborînê dikim, pirsgirêkekî teknîkî çêbû, bilgîsayar hemû qepat bûwa û wext lazim e heta vebê. Di eynî weqt de em gihana dawiya bernama xwe ji ber ku niha 8:30 gerek Seydayê Mela Mistefa dest pê bike dersa xwe. Pêştir çava xêrê Xwedê înşallah. Belê birayê ezîz hevalê bi rûmet bawer ke li cem şêx pirsgirêkek teknîkî çêbûye ku em îro bernama xwe em ê înşallah û teala bi dawî bikin lewra seydakê me ders dide em nekevin heqê wî seydayê Mela Mustafa dersa wî dest pê dike. Niha birayê Feyaz Keser me bawer ke li ser yanê miriya Quran tê xwendin nayê xwendin me li ser vî heqîqeta hanê ê pê bername çêkirî dikarin li wan arşîva binêrin ku li ser vî heqîqeta hanê me gotî yanê dua ku ji miriyê te re tere xwendin ji Quranê jî duayê tu dikare wî ji miriyê xwe re bike pirsgirêkekî te ya tune li ser viya jî nîqaşî ne hewcî ye gelî birayê ezîz hevalê birûmet em îro yanê kêmasiyê xwe parê kêmasiyê çêbû pirsgirêkek teknîkî şêx ji me qetiya me sewalê we gişta jê sewal nekir înşallah û teala ez dixwazim agadarî bidim we ji îro û şûnda her roj roja duşemê ez û Doktor Şêx Murşid Elxeznewî sadece bi we ranin ku ez ê sewalê we bi tirkî bi kurdî latînî bi çi hebe em ê tov bikin ji şêx sewal bikin înşallah û teala ew jî bi awakî baş bi awakî zelal wê bersîva we bide we. Heya dorekî din bimînin bi xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi birayê min.